Gir gund. Navê wê hatiye ji ber ku girek lê hebû ew gira gund tê de bûn. Ji bo vî hawî navê wê bû Gir gund. Dê rejîma Be'es navê wê kirin Tel bû. Careke din guhertin kirin Til Bilbil. Lê li nav xelkê tê gotin Gur gund. Gurkund ji berî sedsalî hatiye avakirin. Dikeve rojavayê Dirbêsiyê dor 13 kîlometr. 70 mal tê de jiyana xwe dikin. 750 mirov tê de ne. Kar û xebata wan çandinî û xwedîkirina pez bû. Gurkund kela Kurdayetiyê ye. Kurkund gundê Hecî Hisênê Biro, Hecî Hisênê Kurd e. Hemû eşîrekî kan tê de jiyana xwe dikirin û debara xwe bi axa gund dikir. Dê rejîma Be'es dest danî ser erdê gundiyan 12,000 dolim, du pardan Mexmûriyê ji dora Reqayê û Helebê hatin û parek jê dan şerîka Xumasî. Wê çaxê navê wê Wanî bû anha gelek nav lê tê kirin. Bi dehê caran xelkê wî gundî rabûn li hember rejîmê û doza vegera axa xwe kirin. Hatin girtin, zindan kirin, jin û mêr bi mehan di zindanê rejîmê diman. Gurgund gelek zilm û zor dîtiye. Lêdan û zindan û girtin li hember wê zilm û zorê jî dest ji axa xwe bernedan, dest ji gundê xwe bernedan û di hundirê gundiman li hember çavê rejîmê. Îro tê de dor 200 însanî tê de mane, giş bûn penaber taliya mayî li Kurdistanê, li Tirkî, li Ewropa. Gurgund gelek tedayî lê hate kirin. Lê tiştê wê qenc û tê ber çav ku Gurgund Kurd bûn, Kurdayetî di nava wan de hebûn, destê wan destê hev de bûn, milê wan li milê hev bûn, yek deng bûn, yek rêz bûn. Gurgund ne tu tenê wan î. Xwişkê te pir in li her war û her cî ye. Li serê kaniyê, li dêrikê, tirbe spî ye, te'likê û berkevirê weke te bê cî ye. Nêzîk wê vegere dem û dewran, mê vegerin ser axa bav û kalan. Mê bi çavê xwe bivînin Kurdistan, bira em bixwin wê çaxê av û nan. Mihemed Kermo Sîno.